Namûs tê mana qanûn. Dema behsa namûsê tê kirin divê em bizanibin namûs tê mana qanûn, tê mana qanûn. Gava tê gotin namûsa malbatekî, namûsa aîlekî tê mana qanûna wî aîlê. Namûs bi pirnî tê mana tiştê pîroz, tiştê pak, tiştê pak û em bivêjin qenc û baş an jî em bivê tiştê muqeddesatê di nava malbatê, tiştê muqeddes ê ku pîroz di nava malbatê de divê tenê malbat bizanibe, ji re tê gotinê namûsa malbatê, namûsa aîlê. Mesela hinek tişt hene divê sade tenê di malbatê de, tenê di malbatê de jin û mêr pê bizanibe. Ji ber tê gotinê namûsa navbera jin û mêr yan namûsa navbera qanûna navbera jin û mêrê. Lewra jin û mêr divê her tiştê xwe bi hev re pavre bike û tiştê wan ê bi dizî divê ew her du tenê pê bizanibe, îfşa neke, zelal neke, îfşa neke, bela neke, xelkî pê nehesîne, divê tenê ew di nav wan de be. Ji re tê gotinê qanûna navbera jin û mêrê. Hinek tişt jî hene divê ji sade malbat bizanibe. Mesela em bê mêr û jina xwe û zarokê xwe pê bizanibe, nav viyar tê gotinê em bê namûsa malbatê yanî qanûna malbatê. Hinek însan derketine, hinek kom derketine, hinek rêxistin û sazî û em bê kes derketine ji bo xatirê ku namûsê binpê bike, namûsê bêmane bike, tu manekî tê re nehêle, navaraka wê vala bike. Na gava te got namûs her wekî em bivêjin tu avekî vexwe, her wekî hat te li vir av vexwar, hat te li cihekî din av vexwar, hat te li vê qehwê çay vexwar, hat te li qehwekî din vexwar. Yanî namûs wisa tîne pênc pera, navaraka wê vala dike, dike polekî sor, tu muqedesatekî, pîrozbayiyekî di namûsê de nahêle û nahêle naxwaze bimîne, temamê livê xwe, tevgerê xwe, îmkanê xwe ji bo ku namûsê ji nava milet rake bi wê tevdigere. Ji ber wê namûs divê ew kesana, ew kesên wisa tevdigerin, ew rêxistin û saziyên wisa tevdigerin, ew dînamêtê dikin navbera em bivê malbatê, temamê muqedesatê malbatê peranperçe dike û tu manekî ji malbatê re, ji rehmê re, şefqetê re, ji însaniyetê re, ji merhemetê re nayêne. Namûs tê mana qanûn. Mesela navê yek navê Cebraîl aleyhîsselam melekê wehyî navî qanûn navî Mûsa ye. Sebeb lewra Cebraîl aleyhîsselam meleketê wehyî ji temamê pêxembera re Qanûnê Xwedê danî, emrê Xwedê danî, fermanê Xwedê anî. Qanûnê ku dinya hukim dikir, qanûnê ku cîhanûşumûl ji temamê dinya re derbas dibû ku ku Cebraîl aleyhîsselam ku emîn e, merivekî pêbawer e, merivekî pêewle ye, merivekî meriv pê pişta xwe girê dide, rast e, durist e, ji we re tê gotinê merivê em çi? Em bê melaketê namûs, yek ji navê Cebraîl namûsê, melaketê namûsê yanê melaketê qanûnê. Li felan welatê qanûn heye, li cem felan paşeyê qanûn heye, li cem di felan mehkemeyê de edalet heye, qanûna wan qanûnekî qenc û baş e, gewa me re wisa fikirî tê wê manayê ku ew ew qanûnê wî qanûnê bi edalet e, rast e, loma loma mirov pê ewle ye, loma mirov pişta xwe pê giride, loma mirov em dixwaze xwe bavê ber bextê wî. Ji ber wî ji Cebraîl eleyhîsselam re tê gotinê çi? Tê gotinê em bivêjin Meleketê namûsê, meleketê qanûnê. Ji ber wê hinek însan dibêjin bi piranî van em bivê der û dorê sekuler ew jî li li îmamê Google mêze dike yan jî li ferhenga mêze dike divê namûs gotinekî yahûdî yê nams namus nizam çi ye ji wir ketê name dibe ku wisa bijî ema Tişteke teorî belkî ji serî ser ne wisa be jî lê namûs tê gotinê mana qanûn di erebî de eslê mesela herî tiştê ku îro rast di dinyayê de em bê ji qanûnê Quranê ji wehyê ji wehyê em digirin tê gotinê namûs Mûsa namûsa Mûsa aleyhîsselam yanê çi mana qanûna Mûsa aleyhîsselam her wisa ji cih şêr re tê gotinê namûsul esed Yanî em bê ey Erînul Esed. Erîn tê mana mexel, mexelê şêr. Cihê ku şêr li wê derê desthilatdar e, cihê ku qanûna şêr derbas dibe. Ji re tê gotin Namûs û Mûsa, şey Namûsul Esed. Yanî qanûna şêr. Tê wê maneyê ku lewra şêr em bivê heywan, di temamê heywana de qanûnekî wan heye. Yanî qanûn Xwedê Teala di Sûreya En'am de divê divê heywan jî. Ummemun emsalukum, divê temamê heywana jî ew jî wek ummet wek we ye, ummetek wek we ne. Yanî her evekî em bibêjin curekî heywana ew jî ummetek bi serê xwe ye, qanûn nîzame wan heye. Ê şêra jî qanûnekî wan heye. Lewra şêr heywanekî bi qanûn e, bi nîzam e. Lewra lewra jê gotinê namûsul esed yanî ey erînul esed yanî erîn mana em bibê mexel cê û mintiqa ku şêr tê de desthilatdar e qanûna şêr lê derbas dibe. Şêr tiştê bênamûsiyê nake, bêqanûnî nake yanî di gel heywan e di erînê xwe de, di mexelê xwe de, di qanûna xwe de bêedaletiyê nake, bê em bê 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 bêqanûnî nake. Êr heywanekî bigire bikuje ji bo xwarina xwe dikuje. Mesela em bivê ew nake, telef nake. Sade heywanekî digire ji bo xwarina xwe dikuje, dikuje, em bê zikê diqerişî dikuje dixwe. Qanûna wî wisa ye. Lê di heywane de heywanê bê bênamûs gur e. Gur heywanekî bênamûs e, bêqanûn e mana wî. Gur ji bo ku heywanekî bixwe nake nav keriyê pez yekê tenê nagire naşe. Mesela Hirç gava tê dikeve nava pez, nava heywanan yek pezê digire dive ter ji bo xwarina xwe. Ema gur heywanekî bênamûs e û ez ji te re bibêjim gava ket nav kêrî pez heta pez hebe dikuje. Li ji ber wê ev kesî ku îro li welatê me divê em zarê dê li gurê ne zarê nizanim çi nin ê ji wê heqîqeten însanê ji wê neslî bixwaze em ji yanî yek ê ku pêşengiya me gur nîşanê me dê dê li gurê pêş rê nîşanê me dayê Ê ji wê felsefeyê hatibe lema xwesta bêqanûniyê dikin. Ela kulî hal divê em bizanibin namûs tê mana tiştê pîroz, muqedes. Ma em bivê qanûna malbatê, qanûneke pîroz e. Divê kesekî bi tiştê navbera jin û mêrê nizanibe. Her wisa kesek bi tiştê nava malbatê nizanibe ew we neyîfşa kirinê û ji xelkê re fedîheta wan em bivê kêmasî û nuqsanî tiştê ku em bê ne li rê na malbate çêkir. Derket jî divê ew malbat tenê bizanibe, dernekeve, rezîl û riswan nebe. Ji ber wê ew însanê ku li dijê namûsê derdikevin, namûsê dikin pêş pera divê em namûsa kesî ninin, yanî naxwazin muqedesatê îslamê em bi were parastin, ew kesana em bi vê bi hemî îmkanê xwe dijiyete îslamê dike, bi hemî îmkanê xwe dijiyete muqedesatê îslamê dike, her tiştê ku Xwedê em bi vê layiqê jinê dîtî, Ji bo jina şeref e, şeref û em bê rûmet e. Her kar û kirekî ku em bivê layiqê mêr dîtibe, mêr layiqê wî ye. Lewra gotina Xwedê Teala gotineka rast e û em bivê temamê te de edalet heye. Çi layiqê ku Xwedê Teala wisa çêkirî, wisa em bivê em di mîzaca me de, di terkîba me de Xwedê Teala wisa çêkirî, em layiqê kîjan karî bi Xwedê ew kara di bingeha me de bi cî kirî, lê dikare ku em cara karê xwe biguherînin jî. Lê ev kesê ku em bivêjin li dijî muqedesatê Îslamê derdikeve, wek namûs dixwaze têkin pênc pera û li nav xelkê mefhûmê wê rabike, ew kesana ne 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 dostê merivayê divê hûn bizanibin ew ne dostê we ye. Ew em bivêjin tiştekî qenc û baş nake. Ê îro hin tişt di xweşiya we here jî, sibê du sive merû salê me re çû jor. Me re zanin me re di ciwaniya xwe de, gênciya xwe de çi tiştê xelet û nebaş kirî. Namûs şerefa me re diparêze, namûs rûmeta me re diparêze, namûs rûspîtiya me re ye, bênamûsî û rûspîtiya me re ye, û rûspî yanî em bivê nerûspîtiya me re ye û em bivê şeref û ewa me re tîne pênc pera. Kesê bi namûs û bi hesiyet tim li ba civakê, kesê li serê jor e, kesê bênamûs jî Her kes pê em bi êdî baweriya xwe neynin û rezîl û riswa dibe. Ji ber wî xatirî wî me xwest zemîr û çend kelîme ji we re behsa namûsê bikin. Eger hûn bixwazin zêdetir em bivên dereqê namûsê de tişta bizanibin hûn dikarin têkilî me re dayne û heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Selam aleykum werehmetullahi weberekatuh.